Bînerên Zarî Kirmancî, projeyekê wizey pak yê karebayê heye ku li Tîşka Xorê li gundê Ênemsîtiyê hate danan. Ev e ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê û layênê peywendiyar û nîsînga rêzdar Mela Mistefayê bo vi gundeyê û çend gundekî dike li devera Barzanê didanay. Ev e jî wekî di ku xelkê vi gundeyê û gundê dike kareba hebîtin û ev wekî ew amaje pê den ku spasiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û layênê peywendiyar dikin. Herwiha xelkê dike ku li gundê dike li devera Barzan Ew jî dewa dikin ev projê wizê ku li wizê xor kar diketin ev proje li wan gunda jî bête danan bo ewey 24 demjimêr kareba hebîtine. Gotin me zor spasiya hikûmetê dikin û zor destxweşiyê li wan dikin hemiya wî pê hestayê û wekî babe wekî îdara Soran û qaymeqamê Mêrgê Sorê wan zor harûkariya me kird û me zor îstîfadeyê lê dîte wekî ku wekî me kareba reîsî ferq naketin me daîmiya hey 24 saet yanî bi şevê heşt ampêrin bi rojê heta 15 14 ampêra yanî dite me. Tiştê me xirpê şor dike û yanî îsrahet e. Me îsraheta kirdi û yekî got tu destxweşî li hikûmeta herêmê dikeyin û serok bira gewreyê dikeyin û zor spasiya wan hemiya dikeyin û Xuda xêra wan bisî û Xuda xêra wan mezin ke û destit wan xweş û zor yekî got dawa lê dikin yekî got bo milet heke pana hebî bidanên wan ewane zor îstîfade ye. Yekî got me Me îstîfade hevtî me hatine êre me wis hev sala îsraheta kirde. Bi hawînê û payîzê zistanê yanî bikî yekê zor xweş e. Xêr bin ser çawa ez wekî hawlatiyê gundê Ênemsîd Destxweşî li Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin ku hestayne bi dabînkirina projeyê solar panel bo gundê ême. Bi rastî dêşên bibêm wizeyekî tewaw pêwîstê da xelkê gundi bo bikarînana heme ew kelûpelê dike pêwîst in bo rojana her hawlatiyekî.